Mehmet Zahir Ertekin Banga Heq Xezze Muzexaneya Êşên Zindî Li ser rûyê vê dinyayê bajarek hebû ku bi bêhna deryayê, bi dengê zarokan û bi rengê jiyanê dixemiland rojên xwe. Lê îro ew bajar bûye goristana xewnên şikestî. Her kevirekî wî bûye şahidê trajediyeke nafercam. Her dareke wê ya şewitî bûye qasidê êşeke bêderman. Daristanên wê ji kezeba dinyayê re peyaman diwelidînin. Xezze êdî ne ew Xezzeya berê ye ku bi ken û şahî radihejand dilê asîmanan. Di şevên tarî de ba di nav kavilên wê de diherikîn. Li ramûsanên zarokên bêxwedî diarqilîn û ber bi deryayê ve dirijand komên ji xeman. Xezze çîrokek melodîwarî ye, ber bi melodiyeke xemgîn ve distirê çîroka vî bajarî îro. Îro ev çîrok ne çîroka mirinê ye tenê, ev çîroka mirovahiya ku li ber çavên dinyayê tê kuştin e. Mirovahî mir, mirovahî hate kuştin bi destê mirovan, mirovên hov, mirovên har. Her termê ku ji bin kavilan derdikeve, her zarokê ku bi çavên vekirî dimre, Her dayika ku bi zarokê xwe ve şehîd dikeve, dibe beşek ji vê destana reş. Dibe temzeyiyek sora ji xwînê, dibe toqê lenetê û dikeve ustiyê hov û haran. Li vî bajarê ku demeke bihişta ser erdê, cîh û meskenê pêxemberan bû, îro tenê bêhna barûdê tê. Asîman êdî ne ew asîmanê şîn e, bûye perdeyeke reş ku bi dûmana agir û mirinê hatiye nixumandin. Derya êdî ne ew derya ye ku bi pêlên xwe yên şîn dilîst, bûye goreke mezin ku termên zarokan dadiqurtîne. Her pêla ku tê peravê Xezze bi xwe re nalîneke nû tîne, her pêla ku diçe bi xwe re hêsireke din dibe. Xezze roj bi roj bi saxî tê de definkirin li ber çavên mirovên dilkevir. Kolanên ku rojekê bi dengê zarokan dihejiyan, Îro bûne şahidên bêdengiyeke kujer. Her kevir, her dar, her pencere çîroka xwe ya tarî vedibêje li Xezzê. Dibêjin ka çawa zarokek di hembêza dayika xwe de şehîd ket, ka çawa bavekî bi destên xwe zarokên xwe ji bin kavilan derxist, ka çawa evîndarekî destê yarê yara xwe di nav xwîn û agir de winda kir. Ka çawa, ka çawa. Xezze bûye muzexaneya êşê, her perçeyeke wê, her kevirê wê yê şikestî, her dîwarê wê yê hilweşiyayî dibêje li min binêrin. Ez şahidê hovîtiya herî mezin im. Lê di nav vê êşê de jî hêviyek heye ku wek kulîlkeke di nav keviran de şîn dibe. Ev hêvî di çavên her zarokê mayî de dibiriqe, di dilê her dayika birîndar de lê dide. Di destê her bavê ku ji bo zarokên xwe xewnan dibîne de dixemile. Dema ku şev dikeve ser bajarê Xezze stêrk yek bi yek dikevin erdê. Her stêrkek bîranîneke windabûyî ye, her stêrkek xewneke neqediyayî ye lê di nav vê tarîtiyê de ronahiyek heye ku ti hêz nikare vemirîne. Ev ronahî di rûyê berxwedêrên vî bajarî de veşartiye ji mêj ve. Ev mîrasa Mûsa, mizgîna Îsa û Muhemmed e. Hewariyên Îsa digel yedê Beyza bi hevsarê Bûraqê girtine û li benda fermana Kun feyekûn in da ku agirê ya leytenî dadin ji nû ve. Ya Sittar, bayê baweşînê, elametê fereca xêrê wijdanan dihejînin da ku vejînin. Di nav vê kavilxaneyê de jiyaneke nû dest pê dike. Çawa ku kulîlk di nav keviran de şîn dibin, çawa ku di nav xweliyê de dibin hêviya jiyanê, wisa jî Xezze dê ji nû ve vejî. Her zarokê ku îro di bin kavilan de dimire dê bibe toveke azadiyê. Her hêsira ku dirijê dê bibe barana jiyanê. Dê rojek bê ku li vî bajarî dîsa dawet hebin. Dê rojek bê ku zarok dîsa biken û şahî bileyzin li kolanan. Dê rojek bê ev bajarê ku îro wêran e bibe çiraya azadiyê ji bo hemû gelên bindest. Çimkî Xezze ne tenê bajarek e. Xezze destana berxwedanê ye. Xezze çîroka mirovahiyê ye. Em hêvîdar in û em mecbûr in ku hêvîdar bin digel hemû atmosfera ku bêhêvîtiyê belav dike, lewra tariya şevê ber destê sibehê ye. Ne şev daîma şev e, ne roj daîma roj e. Xezze dê ji nû ve rabe, ne wek berê lê xurttir. Ne wek berê lê serbilindtir. Çimkî ev ax, axa berxwedanê ye. Ev gel, gelê rabûnê ye. Û dê rojek bê ev bajarê ku îro di nav xwîn û agir de ye, bibe ronahiya hemû gelên bindest. Bibe hêviya hemû dilên birîndar û sirûda ya nar û kûnî berden we selama el elmezlûmen Filistîn binihurîne. Îro hemû nişteciyên Xezzê bi xelayê re rû bi rû ne. Siyonîstên xeddar nikarin ku hêza îmana Xezzeparêzan bişikînin. Serî li bêmirovatiyeke din dane, ew jî birçîhiştin û rêgirtina li ber alîkariya wan e. Lê belê dê rojek lehiya berxwedanê dîwarê bendava zillet û meskenetê hilweşîne, hilîne û bibe. Elqisse, hesab bi ser hesaban re heye. Her çiqas hesabê wan hebe, hesabê Xwedayê Qehhar jî heye. We mekerû we mekerallah, çimkî jiyan her tim bi ser dikeve, hêvî her tim bi ser dikeve û Xezze wek qeqinûsê dê careke din ji xweliya xwe rabe û bibe destana herî mezin a berxwedan û rabûnê. Es-sebru miftahul ferec, es-sebru miftahul ferec.